Bi destûra Xwedê û Tawsî Melek çax û saxiya we xweş be gel temaşevan û guhdarên çarpel medyayên rêzdar. Hûn gelekî bi xêr hatine bernama danesîna Êzdiyetiyê. Hêjayan mixabin kekê Elî Ronak îro di rêyekê de maye asê û belkî negihîje bernama me. Em ê li hêviyê min ku bigihîje. Û ez ê ji bo zanîn û piştevaniya we vê bernameyê bi tenê pêşkêş bikim û ji wê nakê hêviya piştgiriya we me. Berî her tiştî ez îro yek berî her tiştî ez îro yekê Gulanê yekê Îlonê biborin îro yekê Îlonê roja aşîtiya cîhanê Li wan welatên serbixwe yên ku aşîtiyê di nav gel û pêkhatiyên xwe de diparêzin pîroz dikim. Ez hêvîdar im welatê me Kurdistan jî rojek berî rojekê serbixwe bibe, azadî, demokrasî, aşîtî û wekheviya di nav navbêna ol û pêkhatiyên Kurdistanê de jî pêş bikevin. Belê birêzan ez ê di vê bernameyê de hewl bidim pêşîn hinekî li ser zehmetî, amadekarî, nêrîn û berhevkirinê naveroka vê pirtûka min ya ku min di bi 2012 de bi navê Gengeşe û Sedemên Peyva ku Êzdî bi lêv lêv nakin weşandiye raxistim. Jê û şûn de wê vîdeoklîpek vîdeoklîpekî kurt ku ji ber zanîna çend ilimdar û qewlbêjên êzdiyatî yên ku li ser mijara peyva neqenc axiftîne bo hêjan re bê re bê parvekirin. Û di di pey re jî em ê bi bi zane û ilimdarê êzdiyatiyê yê rêzdar Şêxê me Şêx Sibhî Nabo re jî bi zindî li ser mijara peyva neqenc ya ku gelek ji me êzdiyan nabêjin û hê jî naxwazin cem wan an jî di medyayên ragihandinê de bêne bikaranîn, tevî pirs û bersivên zêdetir şîrove û zelal bikin. Ez ê dilxweş bim ku hûn temaşevan û guhdarên çarpel me de yên rêzdar jî pirs û nêrîn û peyamên xwe yên li ser vê mijarê bi me re parve bikin. Eger pirs û bersivê we ne li ser vê mijarê bin biborin em ê nikaribin bersiva wan pirsa bidin an jî biweşînin. Belê hêjan ez wekî me gotî bila hevalê me Rejî Can nê kerem bikin wê naveroka wê pirtûkê deyne ser ekrana. Dema min ev zanyarên di nava vê pirtûka xwe ya bi navê Gengeşe û Sedemên Peyva ku Êzdî bi lêv nakin di sala 2012 de berhev kirin, min hingî dît û vêga jî dibêjim, bingehên ol û civakên kurdî û bi taybetî jî nirxên ola êzdiyatiyê ji alayê ji aliyê zaneyên êzdî û kurdan ve kêm hatine lêkolînkirin. Bi dîtina min heta îro jî Kêm ji me êzdî û kurdan dizanin ku êzdiyatî di demên kevn de xwedî bandoreke mezin bûye. Xwedênasîna êzdiyatî timî li dijî nêrîna ku ronakbîr li dijî nêrîna ku ronakbîr, dîndar û rêberên dewletên desthilatdar yên ku digotin di hêjî dêjin, rêvebirên desthilatdar pîroz in û hemû kiryarên wan rast in, derketiye. Lewma jî gelek ji desthilatdarên ol û dewletên Mezopotamya yên kevn û dagirkarê Kurdistanê, tevî şah, xelîfe, sultan, paşa, mîr, beg, walî, axa, cerdevan, jendirme û berpirsyarên baylozên dewletên hevalbendê xwe bi fetwa û kampanyayên xwe endamên êzdiyatiyê mîna eşqiya, diz, hov, heydût û her wekî din ewan li goriya xwe danena xwanêkirin. Xêrnexwazên Kurdistanê û êzdiyatiyê jî ji bo armancên kesayetî desthilatdariya xwe yên qirêj gelek êrîş anîne ser êzdiyan. Bi sedhezaran êzdiyên bê sûc û gune bi darê zorê qulibandine ser dînê xwe, qir kirine, taweya mal û milkê êzdiyan ser navê xwe tapo kirine. Ji xwe bi hemda xwe nehiştine ku tu berhemên ser kurdiyetiya êzdiyan û kurdistaniyan zilma ku li dapîr û kalkê me kirine di nav arşîv û desthilatdariya wan de bêne xwanêkirin û nehatine parastin. Lama jî divê em êzdî û kurd baş fêm bikin. Şadê dîrokê ne tenê ew dokumentên ku ji alî û li goriya desthilatdarên dewletên dagirker, kevneperestên kurdên êzdî, zerdeştî, mazdakî, cuhû, xaçparêj, bisilman, elewî û her wekî dinê hatine nivîsandin nin. Mixabin hê jî gelek ji me kurdan ji van çîrok, mesele, ayet, lêkolîn, berhem û hemû dîroka ku alim, zane, nivîskar, partî û rêxistinê dagirkerê Kurdistanê li ser dîroka neteweya kurd û bi taybetî jî yên li ser êzdiyatiyê bi hemd şaşîtî nivîsandine bawer dikim. Ez baş barim, gava piraniya van kurdên ku hişmendiya netewî girtine û kurditiya bingeha kurdatiyê bingeha her tiştî dibînin bi rastî giringî bidana bikaranîna vê peyva neqenc ya ku gelek ji me êzdiyan hê jî nabêjin û naxwazin cem wan an jî di medyayên ragihandinê de bê bikaranîn wê gelek kurdan dijminetiya êzdiyan nekirina. Îro gelek ji êzdiyan jî ne êzdiyan jî wê negotina ziman û qewmiyeta me ji ya kurdî cûde ne. Wê ev nerastî, nenasîn, paşverotî di nav gelê Kurdistanê de bela nebûna û nebûne sedem ku pêkhatiyên Kurdistanê hê jî ji hev û dinê dûr bikevin. Ji xwe hevalên ku min nas dikin ew dizanin ez bi salan ve dibêjim û min sond xwariye û gotiye gava kurdên ala rengîn bilind bikin jî bi nifira ku mafê serxwebûna ola min û azadiya kurdîtiya min înkar dike kar bike ez ê wî an wê ji hevaltiya xwe Facebookê derdixînim û diavêjim. Bila lîsta navê kurdperwerên ku ez wan jê derxistiye û serxwebûna ola min û azadiya kurdîtiya min înkar kirine, ez nikarim niha şanî bikim ji ber ku gelek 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 dirêj e. Vêca min hingê daxwazî, xembarî, nêrîn û pirs û bersivên xwe yên li ser bingeha şaş an jî nerast nîşan dane pirsgirêka gotina neqenc bi gelek nivîskar, rewşenbîr û lêkolîvanên me re jî parve kirin. Ji xwe ji xeynî gelek sedemên ku min di rûpelê 80, 22 yê vê pirtûkê de pêşkêş kirine, hinek ji mînakên xembarî, nêrînê min bi wan rêzdanan re parve kirine û li gorî ku di zargotinê me de hatiye tê gotin ev bûn. Pêşiyên me ji ber êzdîtiya xwe û tirsa ku dengê wan vê gotina neqenc nebihîzin, ew nediçûne nava gelek mal, gund û bajarên pêdivîn xwe yê fes temîn nedikirin. Ji ber tirsa ku kurdê bisilmanê nezan û olperestê bi zarokên wan nekufirin û zarokên wan jî dînê wan dernexînin, ewan nedîştin ku zarokên wan herin dibistana. Nav û gundê wan bajaran nedîştin herin. Ez bi xwe jî yek ji wan xwendevana bûm ku me bi hewldana xwe, bi berxwedana xwe me di salê hefteyî de dest bi xwendinê kir û me gelek zehmetî û çetînî dît. Hevalên me yê ku vêga belkî guhdar dikin jî gelek in. Ji ber dersa dînî û ji ber neheqiya dînî em gelekî perîşan bûbûn. Heta ez ji ber dersa dînî dibistanê de nexwînim û ne nebînim, min ji bi Qubînê bar kir ez çûme bajarê Wêranşehrê. Vêca her wisa keç û jinê xwe bi tenê jî bav û kalê me nedişandine nava tu deveran. Dema carekê ewan zanîbûne ew ê ji bona gelek ferz û pêdiviyan herne daîrên fermî berhemekî xwe bibirin bibine firotanê ce genim hege çi hebe Xwedê qismet kiribû hinek pêdiviyên malê lazim bûna û bianîna divabûn pêşiyê me ser û rû û libasê xwe weke yên kurdê bisilman bidine xwanê kirin. Di ser vê de jî hinga hinek bisilmanên nezan û temenê wan mezin êzdî nas dikirin, bi dengekî bilind ev gotina ji bo êzdiyan niyeta xirab dide xwanê diqîriyan. A mixabin heta gelek caran bisilmanên fanatîk, nezan zarokê soqaqa bertîl dikirin û digotine zarokan herin herin di guhê wan han de wê gotina neqenc bibêjin êzdiyan bi rêve rev êzdiyan bi revê rev xwe ji nav wan olperest û nezanan bisilman xilas dikirin û li ji ber kevirê zaroka xwe dûr dikirin. Wiha gelek sedemê din ê bêguman hebûn. Gelek spas ji bo wan camêr û xanimên ku agahî û bûyer nimûnên serpêhatiyên kesayeta xwe yê li ser neheqî û zardestiyên ji ber dînhebandin û bikaranîna vê peyva ku bi tîpa şe dest pê dike bi serê wan ve derbas bûne, yek bi yek ji min re gotin, şandin. Mixabin ez jî ji ber tengasiya wext nikarim tevaya nav û parvekirinên van hêjayan li virê pêşkêş bikim, lê hêvî dikim rejiya me naveroka pirtûkê bide xwanêkirin, nav û paşnavê waneka û ciyê ku me tê de weşanne tev jî tê de ji rûpelê 23 heta rûpelê 132 yên vê pirtûkê de xwanêne. Belê, wekî ku em dibînin di vê naverokê de jî xwanê ye navê wanêka, kî çi gotiye, me ser navê wanêka, reseniya navê wanêka û tevî wan camêrê ku piştgirî an jî rexne û lêkolîn ji me re şandine, me bi rêzdarî ew jî bîr anî, ew jî têne xwanêkirin. Kî ji we bixwaze dikare vê pirtûkê ji weşanê na bixwaze. Eger hevalê me bikaribin ji kerema xwe weşanên navnîşana weşanên na bîne pêşberî temaşevan û guhdarê me yê hêja. Niha hêvî ji rejiya me dikim eger silav, rexne û peyamê ji bo me hatibin ew wan bidine ser ekranê û ez jî bi xêrhatineke mêvana zindî bikim. Bedel Hermancî dibê serkeftin ser çavakek o. Cevdet Tugu silavê germ ji mamoste Kemal û kek Elî re bibûre kek Elî ne li vir e ser sera ser çavakeke Cevdet. Mehmet Dotyama êvar baş silav û rêz serketin ji bernama we re dixwazin ser çavakek o. Xêr silamet. Çinar Osman serketin spas kekê hêja ji me teva re. Belê eger eva di pêşîn mêvanê me ku vêga hatine ev bin spasiya wan dikim ku yên hênî ji vir û ha jî werin peyamê xwe ji me kêb nekin û ew jî peyamê xwe, pirsê xwe, nirxê xwe, nirxandinê xwe ji me re bişînin tevî me bibin ji bo ku em karibin teva ji şêxê xwe pirsin. Niha ez dibînim Salim Mihemed êvar baş serketin dixwazim ser çaveke ku bi xêr hatî. Wekî dinê Saeta we xweş, mala we ava, her wa gelê temaşevan û guhdarên me yên rêzdan bêca kerem bikin, em ê niha jî li zanîna van çend ilimdar û qewilbêjên êzdiyatiyê ku li ser mijara peyva neqenc me re parve kirine û me jî ew weşandine, em ê cadinê we bîne raberî we bikin. Bila hevalê me rejiyê de kerem bikin wê kurte klîpa me bîne pêşberî temaşevanê me. Adam beheştê digêra. Heke nav wis me te heba vir ew şaş nedikir ew çêna. Wextê ta Sumerk Adam ji beştê derê xist û sifre nû îna derê û xelqe ji ber îna derê û derê xist hingî hingî ew gal gala nexweş gote ta Sumeran. Bilê xile hemû milet de qebûl ken em qebûl nakin. Ew ew baya. Em her hemû milet dêje jî. Em Çiyê jikê hewa derketî li te malûm bin Kemal û ji pirsa Adem çêbû hemû dibêjin. Tu yê hazir bî neyê hazir bî binê xanê xwe dêbêjin mala xwe dêbêjin wan wa gotiye Adem wa gotiye hemû dêbêjin. Li heyf ev milete ne. Heta Adem li cenetê bû birêza milyaketa bû û sura lik bû surata milyaketa lik bû birêza milyaketa bû. Ev tiştekî malûm e. Wextê Adem sura milyaketa sura milyaketa ji ji ber îna derê sirf ji îna derê xalî bû vina wê got. Vala. Ev gotin wekî te kerem kirî yanî beriya dema şîxabê jî di zimanê me de nehatiye gotin. Çawa? Ev gotina ne baş, wêzî nabêjin. Na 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 Wî na navê na nadin. na na na. Berê Şîxadê jî ev gotin nehatiye Na helbet. na na berê êzidî vê çi kesê hebin vê galgalê girt ew dijminê Tawsî Meleka. Çi kesê vê axivê diket ew dijminê Tawsî Meleka. Mana ku mesela ew wê xeberê dibêjin Qewlê me tu çi? nabêje te Qewlê me wê dibêj paşê minî faxirî ev 1001 sal borî ev dinya bedkifrî. Kifrî ça bedkifr ne? Pêkûbavên me dibêjine ne. Miyên me dibêjine ne. Xal û mavên me dibêjine ne. Rast e bira, Êzidî niho jî li gel wê hindê ne ku lê miqeyet in ku ew peyva xirab û neqenc nête gotin. Ji ber çî çengot Êzidiyatê de peyva xirab û neqenc kifir bûne. Kesanê kifrî kir geleke bi zehmet e, di baweriya ola me Êzidiyan de kî kifirî ew kafir e. Lewma Êzidî dûr in ji kifriyê, belê divêt em bizanîn kifrî çi ye. Ew peyva xirab û neqenc şirîkbûna bo Xwedê mezin. Û em Êzidî herdem bêjîn Xwedê êkey bê şirîkey bê heval e. Şirîk çênabit bo Xwedê Teala hebin. Çengo ew peyva xirab û neqenc ew wê peyvê dibêjine nûra Xwedê, dibêjine Tawsî Melek. Wextê ew vê peyvê dibêjinê dikene du xwedawend. Xwedawendê xêrê û xwedawendê şerrî. Fa di Êzidiyatiyê de êk Xwedê wê heyî. Kêrnayê du hebin. Em bêjin xêr û şer dergê Xwedê tên. Heger ew wê peyvê bi kar bînin, ew muşrik in, şirîka bo Xwedê çêdikin. Em qebûl nakeyn di Êzidiyatiyê de em ser Xwedê diqeherîn. Kesanê ê ruh û can hebit, kesanê Xwedê nas bit, kesanê ê ser êkaniya Xwedê bi rê ve biçit, ser wê peyvê dê qeherit û qebûl naket ku şirîk bo Xwedê bêne çêkirin. Lewma em dibêjîn Xwedê êkey bê şirîkey bê heval e û ew peyva xirab û neqenc nabit bête gotin. Tu bawer. Heqîqeten heqaret e û mestir e û yanî çawa heke em bêjîn ku zordarî ye û zilmdarî ye û dijmindarî ye û nehiz û neviyanên Êzidiyetî ye. Çengut hêre de heke bê berê xwe bidê bersiva wê demê êk ew ê peyva xirab li beramberî Êzidiyekî bînte ziman ew Êzidî yan wê peyvê qebûl bike yan wê peyvê qebûl neke lazim êk ji herduwa bêje. Heker qebûl biket raman jê ku ew Êzidî şirîkê wê guneha wan e, ew guneha, ew peyva xirab wan gotî şirîk wê bo Xwedê çêkirî. Û heker Êzidî wê peyvê qebûl neket, ew Êzidî mana wê li ser êkaniya Xwedê pê bi rê ve çit ku Êzidiyekî baş e, ruheke sadiq e, yê muxlis e, ew ruh yê behiştî ye, ehlê Xwedê ye, ji xeyrî Xwedê kesekî qebûl naket. Lewma Êzidî wê peyvê qebûl nakin û bi heqîqet bo Êzidiyat bi te heqaret û tiştekî gelekî mezin Êzidî qebûl nakin. Ji qewlê Qerefirqa Ekrem kiriye û diyar kiriye lê bêje Melik Fexredîn pêşxwet Şêx Wetwesta û pirsiyarek jê kirî. Got ezîzê min û tu xaleqekî min ê her û herî te ev biheşta xweş ava kirî ev çî dojê li miqabilî wê tê diêvirî. Paşe dibêjtê fexrê min wî faxir e, cewaba te li min lêzim û fer e. Min doje bo wî kesî ava kira, ê rojê sê cara bi navê nûra Xwedê bikefire. Eva kifriyeke mezin e tête kirin di baweriya me Êzidiya de, em Êzidî miletê Xwedê ne, dûrî zilmî û kifriyê ne, em dûrî tiştên nebaş û nebûyê ne. Parastina me ew e ku me ol û irkanêt heyîn, em van ol û irkanêt xwe bi cî bînîn ku wekî Xwedê em dayîn û wisa her li ser wî wî sistemê paqij îmana xwe bi cî bînîn heta roja çawa em hatîne wisa vegerîn. Êzidiyatî ye bijûn e û ye paqij e, pêngava xirab tê de nîne. Vêca wextê pêngava xirab nebit, peyva xirab jî nabit. Bi heqîqet ev miletê biyanî vê peyva xirab bi navê nûra Xwedê dikin. Nûra Xwedê jî tawsî melek e. Ew jî her navê wî ye, nûra wî ye, kesî dî nîne. Ke wek belgename yanî ji qewlê diyê nadir, ilmê nadir, Bo me diyar diket ew jî dibêjitin ew behişta cehwer binyat. Roj û heyv bi wê nûrê dihilat. Pêt zeynî çi qas kinya tu birinî. Ew nûra Xwedê roj û heyv wê nûrê hiltên. Wextê roj û heyv wê nûra Xwedê bin manayê nûr jî û heyv jî û nûr jî her ya Xwedê Teala ye. Gelo çawa îro êk bêt beramberî min bisekinitin? Û peyveke neqenc û xirab wê nûrê biket û ez jê qebûl bikim, mana wê bext û wijdanê min nînin. Divêt ez qebûl nekim heker ez xudan bext û wijdan bim. Di êzidiyatiyê de bext û wijdan navekî Xwedê ye gelekî mezin e. Lewma sebeqal pê radê kerem ke dê bêjit hav dergeh li wê behiştê hene, bi kilîl û mifte ne, bi destê wan cindiya vedibine, Ê ol û irkan, ferz û ebadet roja axretê jê re şehde ne. Tu berê xwe bidê, êk ji ferzê di êzidiyatiyê ew e tu li ser Xwedê biqeherî. Tu qebûl nekey kes gazinda biket. Çengû rêya Xwedê rêya rastî ye. Qewl dibêjit. Ê Hesen Pîr ku şîretkarî dibişt wextê tu hatiye di vê dinê de rastiyê bêje ji Xwedê re taliya rastiyê her fê de. Heqî rêya Xwedê ye, rastî rêya Xwedê ye, mal malê Xwedê ye, dan dana Xwedê ye, serkeftin hemû bi destê Xwedê ye, geşkirin û werandin hemû bi destê Xwedê ye. Gelo îro yek bêt peyvekê biket ew peyv ye girêdayî olê û irkanê û nûra Xwedê bi çawa ez neqeherim? Heta îro roj di êzidiyatiyê de Wek bîr û bawer, wek setiq, wek wek ol û irkan, wek rastî, wek ferz ev peyv nayête bikarînan. Lê heker du kes bi xwe vê peyvê bikar bînin, ne di aliyê êzidiyatiyê de bit û ne di beramberî êzidiyatiyê de bit, her hîç eleqeteke me jê nîne, guneha wan jî ne bo me ye û zanîna wan jî ne ya me ye û fikra wan jî ne ya me ye û gotina wan jî Çû tehde û qusûrî jî li aliyê me nîne. Lê bêt êk beramberî êzidiyekî bêjit, êzidî vê qebûl nakin. Di wê baweriya êzidiyê de êzidî vê vê peyvê jî bi kar nayîn. Heta nekê êk bêt beramberî wî bêjit. Wextê tu bêyî û vê peyvê êk beramberî te bêjit, wê nebûwekê diket. Tu qebûl nakey nebûyê biket. Nebû ne rêya Xwedê ye. Navê nebûwa. Fe ji vê hindê yek ji ferzê dê zidiyatiyê ku qebûl nekiriye ev peyv bête gotin ku ji ber çî ku Xwedêyekî bi tune yî bê şirîk e yî bê heval e. Nabe şirîk bo Xwedê bê neçêkirin. Ya biraderî pirsiyar kiriya dibêjê ew peyva ya xelet ya ku em êzdî jê aciz dibin. Ew peyva xelet ya ku em êzdî jê aciz dibin. Ez hêvîdar im. Dengê min baş bila herta baş heta bisilman e. Bisilmanê bi zimanê me fehm dikin. Ez hêvîdar im dengê min qenc herta bisilman e. Û bi taybetî wan mala ew malayê ê ku bêbextiya dikin. Belê. Hêvîdar im dengê min herta bisilman e. Ew bisilmanê ku dibêjin êzdî kafir in. Ew ku bisilmanê ku dibêjin êzdî îbadeta Xwedê nakin. Ew bisilmanê ê ku dibêjin êzdî îbadeta Xwedê dikin, ew bisilmana rêz û ihtirama ma bo wan ciwamêr in. Bisilmanê bêje êzidî kafir e, ew bisilman kafir e. Melayê bêje êzidî kafir in, ew melayê kafir e. Însanê bêje êzidî cehnimî ne ew însanê wê herte cehnimî. Heger melayê û heger kî ye û kurê kî ye. Çenku ev hemû ev hemû derew in û ev hemû bêbextî ne li êzidiyê têne kirin. Êzidî di qedîm û zeman de. Êzdî daîmen îbadeta Xwedê dikin. Bes çawa ewan ev tuhme li ser Êzidiya thebitandiye ku Êzidî îbadeta Xwedê nakin, Êzidî îbadeta tiştekî dî dikin, da ku kuştina Êzidiya helal bikin. Di ilmê Êzdatiyê de di duayekê de dibêje, Ya Xwedê tu yî Kerîmî, tu yî Rehîmî, tu melekê erşê ezîmî ji enzil de tu yî qedîmî. Ya Xwedê li 72 mileta tu bêya rehmê. Serê ser balgiya, girtiyê hepsiya, rêbarê riya, kesîba, belengaza, êxsîra û me jî li bîr e. Û me jî li bîr e. Yanî wê duayê dike bo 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 însaniyetê, bo xelkê wê dike nû wê bo xwe dike. Dibêje 72 mileta kesîba, belengaza, êxsîra, rêbarê riya û tayê dibêje me jî, me jî teba. Yanî em ji qedîm û zeman de em dua bo xelkê dikin û bo xwe jî dikin. Ew tên û dibêjin êzdî îbadeta nizam ya çi tiştî dikin ya filan tiştî dikin, îbadeta Xwedê nakin. Ev hemû bêbextî ne. Ev hemû derew dikin. Ev xwe xwe cehnimî dikin, xwe li vê dinyayê rûreş dikin û xwe li bangê axretê jî cehnimî dikin. Bisilmanê baş jî wê heyî, bisilmanê baş ser çava ê xwedêperêz wê heyî, mela wê heyî î baş e, mela wê heyî xwedêperêz e. Gelek mela wê hen mişkîlê xelkê hel dikin, gelek mela wê hen şîrete û nesîheta li xelkê xwe dikin, dibêjine xelkê ûn û êzdî û êzdî jî birayê di we ne, hûn hem wê di welatekî de jiyan dikin û hem wê di Kurdistan, melayê wisa jî wê hen, bisilmanê ciwamêrî û baş wê hen. Êzdiya em çi dibêjin? Em dibêjin ev dinya dinyake pir rengîn e. Ev dinya dinyake pir rengîn e û tê hene zor milet û mezheb û dîn e, berê her miletek bi zarekî Xwedê dihebîne. Her miletek bi zarekî Xwedê dihebîne. Anku her êk û dînê xwe. Ev dinya dinyake bi xerêz e û tê hene zor milet û mezheb û erkan û ferêz e. Zor milet û mezheb û erkan û ferêz e. Her miletek bi zarekî Xwedê diperêze. Her miletek bi zarekî Xwedê diperêze. Vêca gel vêcarê ev tişte nîne bira nîne. Ev tişte ne rast e, ev tişte bêbextî ye. Êzdî îbadeta Xwedê dikin. Wextê navê wê kelîmê têt û êzdî diqeherin. Zanî çima êzdî diqeherin? Êzdî diqeherin, êzdî ser Xwedê diqeherin. Êzdî ne ser wî tiştî diqeherin, êzdî ser Xwedê diqeherin. Tu çawa şirîke bo Xwedê çêdikî? Yani wextê tu bêjî êzdî wî îbadeta wî tiştî dikin taban êzdiyê biqare êzdî bêje ez îbadeta wî tiştî nakim. Ew tişta eslen nîne tu çawa mitteham dikî wî tiştî û tu çawanê jî tu şirîka bo Xwedê çêdikî. Em dîfaa Xwedê dikin. Em dîfaa Xwedê dikin ji ber rengê em hiş Xwedê dikin. Dînê me bi vî rengî em perwerde kirine. Û ev tişte nîne, êzdî îbadeta Xwedê dikin û ev peyva dibêjin jî êzdî wextê xwe aciz dikin ev e nayê te wê manê ku êzdî wî tiştî diparêzin. Ew tişte eslen nîne di bîr û bawerê êzdiyatiyê de nîne. Bes eger êzdiyekî xwe aciz jî bike mana ew e ew êzdî hiş Xwedê dike, mana ew e ew êzdî şerîka bo Xwedê qebûl nake. Mana wê ev ye û mesele geleke berfireh û dûr û dirêj e sêvîdar in hatibita famkirin. Belê spas ji bo teknîk me, teknîsyenê me, çavaka Birê Elî tu bixêr hatî. Em di beşa xwe de berdewam dikin. Tu jî dikarî piştî vê axaftina min tu tê bi E pênca xwe berdewam bikî E pênc û ez ê niha dîsa bêjim temaşevan û guhdarê me hêja keremkên vaya birê Elî jî hat ew ê silavekê ji we re bike lê berî wî nake ez dixwazim spasiya dixwazim bibêjim bila rama Xwedê li feqîr Rahmetiyê Feqîr Hecî Şemo be. Her wisa spas û Xwedê ji van elemdar û qewlbêjê me ku li ser klîp jî nêrînê xwe pêşkêş kiriye û em ê li dîsa wekî me gotî em ê li hêviya pirs û bersivê we bin. Bêja Kekê Elî tu kerem ke ka tu pênc dest pê bike bira. Çax û demê we xweş gelê beşdarvan û mêvanên hêja ez taybetî îşev lêborîna xwe ji we dixwazim ez hinekî derengî bûm bi rastî astengî çêbûn ji bona riya min de hinek astengî çêbûn ez dereng hatim. Bi taybetî jî lêborîna xwe ji mamoste dixwazim min îro wî bi tenê dihîşt. Yanî min got gelo ez bi rastî ez wek ser agir bûm ez ez bi çawa xwe bigihînime bernameyê. Her wiha wek gotiye min xêrhatina hemû kesên ku vêga beşdar bûne û mêvanê hatine û ê Çarpel Medya TV û lêborîna xwe jî bi taybetî ji te dixwazim mamoste ez bawer dikim hinekî min heqî li te kir. Qey îro wisa çêbû. Em bêne ser te got E4 e ne wisa em ser li ser E4. E5. Belê. Belê mamoste. Te dixwest bibêjî. Vîdeo klîpa me ji xwe anîne ser ekranê ne wisa? Ez gotî E5 xwe berdewam kir kek Elî. E5 li ba te heye tu bibêjî. Deqakê deqakê ez xwedê ez wek gotî erê E E6 heye. E5 ban tune mamoste. Baş e ez karim de niha de 5 ba te bêjim. Ez ê de ser te de bêjim. E4 heye E4 heye dibêje yanî E4 e. Müsaade bike bre Elî. Bila niha hevalê me ji rejiyê hêvî dikim bila ew niha mêvanê me yê rêzdar, zane û ilimdarê me şêxê me Şêx Sefhî nebû berde ser ekranê û em lêborînê vî jî pêşnî cê dixwazin. Belê şêxê min ser çava bi xêr û selamet gelekî bi xêr û ser çava re hatî şêxê me Şêx Sefhî nebû. Tê li me biborî wekî me gotî hinek teknîkên me problemî hebûn lê weş kir ji Xwedê re hêdî hêdî çareser dibin û di di nirxa di deqera te de bi şikir wek birê Elî jî gihîşte me. Birê Elî jî alîkariyê bi me re bike wê pirs û bersiva ji me bike bi taybetî ji we bike. Eger şêxê min tu bixwazî kerem ke niha Silavê xwe pêşkêş bike û dû re jî ji kerema xwe hema tu bi gotinê xwe xwe bi bi temaşevan û guhdarên me tu bide naskirin em ê spasiya te bikin. Kerem ke şêx. Xwedanî keremê ji we razî be. Destpêkê destxweşiyê we dikim mamoste Kemal û mamoste Elî. We bez derfete da me û em dest em destxweşiyê pîroziyê karê we dikin. Ji ber bi rastî nivîskar û hunermend ew dengê miletê xwe ne. Hûn dengê miletê xwe ne gava hûn bi rastî kanibin dengê miletê xwe pêkine vî miletî. Û her kesekî me temaşe dike ez silav û rêzê min vêre hene. Navê min Sibhî nebûye, ez ji xelkê Basûfanê me, herêma Efrînê. Erê Şêxê Şêxmendiya me, ev bîye 20 salê min ez Almanya me. Û zerfet me re çêbû bere bîye 20 salî jî bi rastî ez ilim dipirsim. Lê bîye 5 sal ez ilim pîranî dipirsim. 5 sal de ez ilim pîranî dipirsim. Erê ez ev û ez î amade me xizmetê miletî xwe de hûn çi pirsê bikin tiştê ez pê kanim ê min hostê xwe pirsiyê û gor ilmê Xwedê û qewlê Şêxadî ez ê bêjim. Kerem kin. Gelek spas xizmeta qebûl be birê şêxê min. Vêca bi destûra te be em ê derbasî ser pirs û bersivê xwe bibin. Ez ê Birayê rêzdar wisa bipirsim, bêjim tu dizanî çima pêşiyê me Êzidiyan ewqas di jiyana xwe de giringiyeke pir taybetî dane ser negotina vê xebera neqenciya ku bi şe dest pê dike? Berê mamoste, sebeqek ji qewlê ma pîroz kerem dike dibêje, divê xelko bifikire vî ezmanî. Padşê min esas çêkir. Û hed û sed danî aqil hîdayeta wî siltanî aqil hîdayet e. Her miletekî her dînekî bîr û baweriyê xwe hene. Tiştê girîng mera hevde qebûl bike bi însanetî mera hevde qebûl bike. Însanî hey hindê de û sînê de û ev yanê diyanet hene bi rastî xerîb in yanê ser me. Lê tiştê girîng ema çi îbadeta çi dikin lê tiştê girîng zirarê cîranî xwe mekin ev e û mera şerê hevde meke û mera hevde qebûl bike. Lê dîn tiştê esasî xofa Xwedê ye, xofa Xwedê mera re hebe, însanetî hebe. Her însana hinekî bîr û bawerî xwe ci de ne. Lê me got aqil hîdayeta Xwedê ye. Xwedê aqil daye însêne û nefs daye însêne. Ê me wekî me êzdiya em alê dîn de em dê me îman ji qewl e. Wekî qewlê me de hatê gotin qewlê pîroz. Qewlê ma pîroz de mixabin bi heta wexteka kin de yanê kitabê me ê qewla çêkirin ew jî wekî belkî hinekî kêmasî ketê lê ê me kitab tine ji ber wekî ilimdar yek dide yekî wextek bû mamoste û her kesî guhdar dike wextek bû wekî niha ev sosyal medya tine bû em pêgên hevde oldarê me. Îcar min tiştekî bigota û ê din jî tiştekî bigota vir de xîlaf diketê. Em em ê werine ser pirsa te mamoste. Me got me îman ji qewl e. Dibê wexta erd ke çê çêbiyê erd çê nedibû, erd ney dirust bû. Vêrê dibê ba'dî çel salî bi êjmare erdê xwe nedikir hejare heta laliş û muhebet nav de dihinare. Laliş got dihate li erdê kes dibû nebate pê zeyînî çiqas kaniya te. Got kaniya dizeyînî çar qismet, çar qismet ax û av bay agir e, li hek dinejinî qalibê Adem pêxember jê dinejinî yan qalibê Adem pêxember jê çêbû. Dibê li înê danîn esasê şembiyê kirin xelase ba'dî 700 sal. Me got aqil hîdayet wî sultanî ji kerema xwe her kesekî me temaşe dike guhdar bikin ji kerema xwe. Em bê 700 sal 700 sal qalib maye bê rihe. Dibê ruh re gotin tu çima naçê nabe? Rih pirs kirin got çima naçê nabe? Rih go rih go go ba aşiqa melûm e heta banî ji ba min nê şaz û qudûma navika rih û qalibê Adem pêxember zor dixûme yanê go zehmet e ez têkevimê ji ber çi ye mamoste? Ji ber Gava rih Xwedê emrê dirêj wede însan qalib qalib kerasgewrandine cem e. Qalib gava çû dûrî we ew rihe dibê rihê rehmanî ticarî nabefanî her rojekê were ber destê wî wî sultanî yani ew ê vegere. Îcar qalib der dimîne erdê û rih dere. Ew rihê muhase dibe muhasebe dibe. Ji ber wê yekê mixabin Car bi car, car bi car me êzdiya me em mixabin em ji Xwedê û Xwedanê xwe dûr ketine hinek û em çûne xelkê razî kirin bidin. Bila me re heqiya Xwedê bêje, rastiyê bêje û bela me re metirse. Ez ê çima derewa xelkê razî kirin bidim? Baweriyê me xuya ye. Adem şaz û qudûm xwastine. Şaz û qudûm çi ne? Bawer bikin ez nexwe zana dikim. Lê ilimdarê me ser pê testa nêne êjmartin zanist şaz û qudûm çi ne. Şa z ne saz, saz tembûr e. Sa şaz şahî ye. Şahî. Şahî çi ye? Sed sal qewlê silavê cara de jî vene îşaretê pê dide. Sed salî dixwaze, rih dixwaze dibê wenê min şahî bikin. Kêfxaşî. Ez gereke sed salî têkeme cinetê, dûre ez ê yani ez ê têkeme vî qalbî lê ev sed salî ez têkeme cinetê. Hînga qebûl dikin û qudûm çi ye? Dûrî we yani em însanê zêdeyî bawermend, însanê xas û qelenderê me em nabên mir. Em dê qudûm guhast. Şaz û qudûm şahî ye. Mixabin ev cara yekê ji bo xatirê we ez jî vê sebeqê şirove dikim ev belkî ti carî natiye şirovekirina vî hawayî jî. Xizmet qebûl Şaz û qudûm şaz û qudûm ne def û şibab in. Ne def û şibab in. Lê ser erdê ew îşareta xwe em ê niha werine ser wê jî. Şaz û qudûm şahî ye û ez bi merîfetî çend oldar û ilimdarê êzidî hene ez merîfetî dixwazim kesin were hemberê min bi biratî merîfetiyeke ne rast e. Ji ber em ê qewl werine hevde û merîfet e. Hêjar sed salî dixwaze Dere Adem radikin dibine bihiştê. Gava sed sal xelas dibe mamoste, sed sal xelas dibe gereke derkeve. Sebeqe dîsa ji qewlê silavê cara kerem dike. Dibê ya melek Fexredîn. Te Adem derîna ji bihiştê. Yani te Adem dera dexist ji bihiştê. Hege nav û ismê te nedigihîştê Hewa nedibû ji piştê yani hewa ji pişta perasiya wî çêbû. Sebeqa berî wê kerem dike, sebeqa berî wê kerem dike dibêje vir de şaşbûnê mezin şirovekirin ev ne kêmasî ye mamoste. Niha kitabê İslama Quran yek e. Qur'ana wan yek e lê kitabê xwe şirovekirinê bi seda ye. Ibn nizam kî heye û kî heye bi seda şirovekirin heye. Mixabin em ilimdar nedigiştine hevde em marîfetiyê kêleka hev rûn. Hîjar dibê wexta te Adem lê bihiştê digêra hede nav ismê te hebiyo vêre û Adem şêş şaş nedikir ew cêre. Ew cêre hinek dibêjin. Ew peyva şaş gotiye, ne ne rast e. Ew Adem ji ber sozê xwe gor qewlê sila zibûnê meksûr me got 100 sal cinet xwastiye. Wexta sal xweş e, dinya xweş e, Xwedê emrê dirêj wede. Niha win 100 salî û 200 sal emir kin wextê mera zane mera ke bimire rihî şêrîn e, mera naxwaze. Ew ke jî derkeve şêrîn bû, hîcar lê acizbûn çêbû û peyva gotê dîsa ji bo xatirê te û mamoste Elî ez ê vê tiştî dibêjim. Ji ber ilimdar nabêjin ilim. Ji bo xatirê bibûre şêxê min, ji bo xatirê bibûre şêxê min, ji bo xatirê êzdiyatî û nasandina êzdiyatiyê em laveş te dikin. Ne ji bo xatirê bila xilmeta we em destê te û cidê te, em xulamê te ne, em dixwazin êzdiyatiyê zelal bibe û tu werî dû re jî tê ji xwe ser mijarê wekî kerem ke bilên. Xudanî kerem ji te razî be. Adem tişt nego, Adem ti kifrî nekirin. Adem got tiştê minnet bi minnet, yanê tiştê minnetî got ne gereke hîcar Adem derdikeve. Û delîlê vê sebeqê çi ye? Me got aqil, çima min sebeqa ewilî got, me got aqil hîdaya wî siltanî, aqil hîdayeta Xwedê ye. Ji ber dibê ji ber dibê Adem ji bo gava bihiştê derket girî wek Ferat yani girî hew bû ber xwe ket û girî. Hîcar li vêrê Emîn Cibraîl Emîn Cibraîl û bi navê yani Melik Fexredîn. Hîcar hewa vêre perasiyê çê dike. Memoste heve ne kêm ne zêde. Tiştê din dûr e. Wextê ji riya acil dem çêdibe, li vir de ev wekî hefsane ye, istûre ye. Vê û naskiriye jî di her diyanetekî de dibê wek gava şîd çêbûye û kuştin çêbû mabênê wan û hinek dibên ziman çêbûn. Zimanê cide cide hatine çêkirin. Gava wî ke hevdi bikuştana rabûn wî ke şîd bikujin, şedîd bikujin. Hêjar Emîn hewê Esrafîl wekî pifê kirê hêjar her yekî zimanê cide cide axivî û vene wekî min te re gotê hefsane û tê naskirin jî. Hêjar ew wexta rabûnî her yekî mamoste guhdar bike ji kerema xwe. Belê birê em her yekî her miletekî vepeyve got. Niha êzidî me xwe aciz dikin. Xwe aciz mekin. Win nabêjin win çima xwe aciz bikin. Bawer bikin Aleman vê peyvê dibêje. Win Almanya dieyşin Aleman vê peyvê dibêje. Misliman dibêjin her kesek dibêje. Her kesek dibêje. Hêjar heger we peyve melaikekî Xwedê re ye. Melaikê Xwedê ceme heft melaîkên dibê padşê min ji durê bû. Yani ji durê cida bû. Hesnatek jê çêbû. Hesnatek ronahiyek jê çêbû. Şaxa muhbetê lê bû. Sebeqa din Kerem dike dibêje dibê Sultan Sultan Êzî ewil demîre xudanê cêşê kebîre bi heft sirra heft sirra î xebîre heft sirra î xebîre. Hîjar sebeqa din yani qewil mamoste yek bersiva yekî dide. Dibê Sultan Êzî xerqer ber bû. Xerqe çi ye? Xerqa ezmanî. Dîsa ez vê tiştî were dibêjim ji ber bila xilmeta we jî tê de hebe. Xerxa ezmanî çi ye? Niha tu gava xerxa ezmanî pirsikê wê bêje çi ye? Destpêkê Xwedê ji kelîma xwe du rek çêkiriye. We du re nûr e. Gava nûr hebe dinyayê heye. Gava reşî be dinya tune. Hîcar we xerq we nûr e we du re a xerqekirî bû, a perdekirî bû. Îcar sebeqe dibê dibê Sultan Îsî xerqer ber bû yanê berî dinya çê bibe. Tancekî nûr nûranî reşî ser bû her heft sirrê Sultan Îsî xas û qerender bûn. Yani heft sir jê zêde bûne heft nûr jê zêde bûne. Hîcar sebeqe dîsa kerem dikin dibêjin. Hîcar sebeqe dîsa kerem dike dibêje dibê min yek dibê vê herfê şirov bike lî kû ye. Yani yek divê bila vî tiştî me re xuya bike, kanî bila me re xuya bike. Divê melek yek bûn bûne dû ye. Li ber perwana padşê ye. Teftîşa me ji vê cewabê ye. Melek dû bûn bûne sê ye. Padşê minî cebar e. Bo wî hat ferwar e. Melek sê bûn bûne çar e. Padşê minî mezênc e. Ev dinya saet û rênc e. Melek çar bûn bûne pênc e. Dilê min vê yekê xweş e. Melek pênc bûn bûne şeş e. Her şeş bûne melekê erş e. Padşê min xweş kir sohbet e û li yek rûniştin mihebet e melek şeş bûn bûne heft e. Her heft gote efirîn yanî çêd bûn bi mihebetê bi hevdir derbirîn bi nedira yek yanî bi mihebetê îcar hevdir rûniştin. Ha ha. Destûr şêxê destûr şêxê ji nûra Xwedê çêbûne îro em çirayê çeqilto li alişê de vêdixin. Ew xilmetkarê me wî çirayê tînin fitîlekê ji fitîlekê vêdixin. Çima? Ew jî wê ramanê dide gava melaîkek melaîkekî zêde bî wekî niha me sebeqe gotê. Hîjar ev baweriya me ye û û ti baweriya me mesela hinek hinek dibêjin ew şirovekirine ez rexnê wan nakim ez şerê wan xwedê nakim lê em karin merîfetî ev dire deynkin. Destûr şexên destê destûr. Bes min sebeqek negot ez ê xelas dikim bes sebeqekê ji kerema we. Gava zarok çêdibe xwedê xwedê mirazê dilê we giya bike û zarokê we bistirîne. Êwa jî birê. Gava zarok çêdibe heger dûrî mala we dûrî mala we û dûrî vê malê gava win guhdar dikin ser zehman gava win guhdar dikin yekî vedişêrin dibên qewlê sermergehê dibêjin wê qewlê de mero mala de nabiş ez ê sebeqeka tena xwe bêjim û oldar û ilimdarê me gê vê sebeqê wê zanibin. Dibê li şahiya dê û bava, şahiya dê û bava wexta zarok çêdibe. Dibê bila qewal, bila qewal bistirên def û şibaba. Îlahî û te em şahî kirin bi vata wafa. Roja berî em bimirin te bi em wledekî em şahî kirin. Ha ha. Dê şahiya dê û bava bila qewal bistirên def û şibaba. Li vir de gûr qewl me îman ji qewl e. Wext gava zarok çêdibe gerek e bi def û şibab ew bikin. Yanî çelê wî derxin bi def û şibab. Û dûrî we wextê însanê êzdî dimire vêrê mamoste win dibînin hinover qewal Husêne û ê dine gava yek dimire derin didine def û şibaba. Sema cide ye û def û şibab cide ne. Sema tê gerandin lalişê de bes def û şibab cide ne def û şibab hatine. Sema dewr Adem re negeriye ne bi xêr. Sema dor Xwedê re digere kerem kir. Destûr şêxên bibore Xwedê xizmeta te qebûl bike vê ilmê te zêdetir bike û guhdarê me û temaşevanê me jî sax bin gelek baş bin. Me mijar şêxê min weke dikerem kî ilim bareş kir ilim gelek e li ba we jî gelek e em bi wê baş bawer in em bi wê zane ne lê me dixwast beş beş em zelal bikin ji temaşevan û guhdara re Me ragihand em ê vê peyva neqenc mijara me li ser vê peyva neqenc ku ji wê nav wê mijarê de ji kerema xwe tu bimînî û tu karibî di ser wan pirsê ku mesela me em dikin wê bidî. Em bawer in yanî ji kij Xwedê re ilm li ba te gelek e û ji kij Xwedê re zanebûn gelek e û mala Xwedê ava ku camêrê weke we jî hene em jî spasiya we dikin em jî xelmeta we dikin Lê em dixwazin wekî me ji hev re gotibû yan em ji temaşevanê xwe re dibêjin em bêşa vê mijara xwe safî bikin dûr re wextê me hebe em ê ser serê xwe ser çavê xwe gudarê dijî dijî bêne ser ziman û niha bira kekê Elî Kerem keya xwe pirsa xwe bike. Gotî xizmeta te qebûl be şêxê min ser sera ser çavan re hatî bi rastî bi hatina te û bi hatina hemû camêrên mîna wek ku tên îro beşdarî carê tê beşdarî vê bername me dibin. Em dilxweş û dilşad in. Bêguman mebesta me jî yanî ku em wek gotî û her wiha wek mamoste gotî em têgihîştina civakî dixwazin civaka me bi gelek tiştê me yî olî tê bigihîjin an jî nerastî û rastiyê ku ez ê bêjim di nava Elmî de têne gotin. Em wek gotî dixwazin ku zana û elimdarê mîna we beşdar bibin û van serrastiya hinekî rast bikin. Bi ser ku em bi xwe ne oldar in şêrê min. Em bi xwe em wek gotî em tenê wek çawa em dibêjin em xebatkarekî, xizmetkarekî vê civatê ne û dixwazin wek gotî vê civata xwe bi gelek bi gelek tiştên ku nerastî gihane civaka me em pê agahdar bikin û pê bigihîjin. Lewra jî Bi hatina te bêguman em gelek kêfxweş û dilşad in. Vêca pirsa me jî em dixwazin wek gotî goriya rê û planê xwe ku me danîne em dixwazin goriya planê xwe hinekê biaxivin û li wê goriyê ji bona şîrovekirina vê peyvê ku em bi kar nabijin gotina xirab, gotina neqenc em bi kar naynin an jî bi lêv nakin. Me dixwest pirsa xwe bikin rêzdarê hêja Şêx Sebrî Nebo tu bawer dikî ku mebest û bikaranîna vê gotina xebera xerab, xebera neqenc ji bo baweriya êzdiyan heqaret e yanî wan piçûk bixîne. Nêrîna te de yanî heqaret li êzdiya hatiye kirin ku vê peyvê ji wan re tê gotin ji bona ku ola wan kêm bike yanî. Berê mamoste ez lêborînê we dixwazim lê ez ez nedixwazim ez nedixwazim ez werim ilmê xwe xuya bikim na lê li pêşgotin pêşgotin gereke me ra tiştekî çê bersivê bide gereke hinekî me ra pêşgotinê bêje ji bo xuya bibe niha ez ê yek bi yek pirsa ez ê ê xwedê ez ê biçav bikim. Belê mamoste. Mamoste te got wek Yanî me got heqaret gelo li ola êzdiya tê kirin gelo li goriya baweriya te ev bikaranîna vê gotinê dixwazin civata êzdiya pê piçûk bikin yanî ola êzdayetî pê kêm bikin yanî gelo Belê mamoste belê mamoste wisa heye li gore nêrîna te. Belê mamoste em em rêz û îhtiramê em her baweriyekê digirin her dînekê digirin û cîranê xwe taybet em rêz û îhtiramê pê digirin bes mixabin mixabin heta roja hîro ve ne heqîqet e bila kes aciz mebe heta roja hîro Em heta vê Ewropayê û her derekê carna yanê însan ez nikarim bêjim ki wekî hev diye lê mixabin hên tiştê hane heye ev peyve wekî kirine ji bo bes me pê aciz bikin. Û em jî bi rastî em gava em aciz dibin em ne ser melaîkekî şerê em aciz dibin ji ber verê ne baweriya me ye melaîkî şerê hene. Em dibên Xwedê ye û heft melaîk ji nûra Xwedê ne. Lê ew bi rastî dûrî we heqaretê dikin û û dikin Wekî me pê aciz bikin û îmana me pê kêm bikin. Belê mamoste bawer bike ev bi dehê sala de û sedê sala de heta roja hîro hinek ve tişte heye em hêvîne bi destê camêrê wekî we jî ve tişte hine bi hin rabe. Kerem kir. Baş e bilêm sehet xweş birê Şêx Sebhî nebû. Li gorî dîtina te Kurdên nêzî dikarin kîjan gotinê xeberê di cihê vê peyva xerab de bibêjin an bi kar bînin? Mamoste ew serbest in yanê bes wextê hevalê xwe êzdî hebin gereke me ra rêzê hevalê xwe û cîranê xwe bigire û hege yanê dibên em miletê hev dine jî me ra rêzê miletê xwe digire. Ew zanin ê me ve baweriyê nîne. Te me pirs dikin dibê hege nîne hûn çima aciz dibin? Em aciz dibin ew ser melaîkekî dibêjin û dibêjin yanê xuya dibê melaîkê Adem ji bihiştê derxistê dibê ji ber wê yekê ye. Îcar em dikevin mixabin em dikevine micadelê teve hevdê yanê em dikevin micadelê em bên na gerek Adem derkete û beşerî çêbiya hîcar wekî vê acizbûn jî çêdibe mixabin. Ê yanî heger rêzê me digirin bi rastî wê peyvê nabêjin. Kanin yanî ew baweriya wan e tena xwe dibên çi bila bêjin em wan mena nakin ew diyaneta wan e ew wa serbest in ew ser her kesekî ser baweriyê xwe bîr û baweriyê xwe lê rêzê ke rêzê ew gava me re bigirin Gerek wê peyvê me bêjin lê wekî ke xuyabûn xuyabûn me re gotine bêjin melaîkê şerê em ê zanibin wene ser çi dibêjine lê baweriyê me melaîkê şerê tine lê em ê nas bikin çi ye lê a çêtir a min be yanê hege bigotana melaîkê şerê me ê zanîbe ser çi dibêjin me ê bigota temam ev baweriya we ye lê gava vê gotinê dibêjin bi rastî êzdî aciz dikin û zanin êzdî aciz dibin û vê yanê heta roja hîro ve tişte heye. Kerem ke mamoste. Şêxê şêxê min delal bi rastî jî gotina te serçava bêguman yanî em xwe jî wek gotî ku em êzdî ne em ji piçûkanî ve ji zarokîtiya xwe ve ji alê malbatên xwe ve jî yanî bilêvkirina vê gotina xebera xirab gotina neqenc yanî me bi kar nanî û ji alê malbatê ve jî dihate gotin digot vê gotinê em bi kar naynin an jî gav wextê ev gotin tê gotin li hemberî me tê gotin Divê me piçûk dikin wê. Bica ez ê bêjim gelek ji me hene yanî ne wî awayî difikirin û nêrîna xwe wek xwe pêşverû dibînin, xwe zana dibînin û xwe têgihîştî dibînin û li goriya nêrîna te tu wek şêxekî, wek ilimdarekî me tu dibêjî yanî gelo Ev peyva yanî di nava di nava ezdayetiyê de li goriya nêrîna te divê weke berê ev peyv yanî hê qedexe be an jî were bikaranîn di nava êzdiyê de. Anî êzdî vê peyvê bikar bînin yanî. Belê mamoste belê. Mamoste bala xwe bidê dûrî we, dûrî guhdara em gotineke xerab em heqê însanekî nakin. Însanekê zirar me nekirê. Însanê zirar me kirê gerek em tiştê laêqê wî vê re bêjin. Û însanê baş jî Xwedê û melaîkê xwe gerek em ke em êzdî yanî ez îşê min dî dînê din û baweriyê din tine olê din tine. Lê em êzdî em Bawer nakin, ba gor baweriyê me em bawer nakin melaîkekî şerê heye. Mela xêr aqil e Xwedê em dibên xêr û şer dergeyî Xwedê tê. Çawa mamoste aqil daye. Te diye niha min sebeqe jî got wekî aqil hîdayeta Xwedê ye. Nefs jî car bi car qewla de tê gotin dibê bor. Bor yanê hesp e haşî we û gereke we hespe î hevsar be. Sebeqe dibêje ke sebeqe bi deha sebeqe hene bawer bike dibê biran û hege te bor nedibeste yanî hege te nikaniye borê xwe û lexa bû hevsar çû ji deste ew şoxlê nefsê bû borê te hemû merca dikiveste yanî wê her mercekî wê tê werbe biran û hege te bor beter bû yanî dûrî we hege îsan bitir bû yanî îsan seytera xwe nikanî nefsa xwe bikira biran û hege te bor beter bû û lexa bû hevsar ser ker bi ker bû yanî qut bi qut bû dibê borê te hemû merga wer bû ew şoxlê nefsê bû rengê xwedanî ber zer bû yanî ew rengê wînî yanî wê zer be yanî tiştê dûrî we î ne baş kirê hîcar ê me nefse mamoste û aqil e em gava ez şaşbûnekê bikim ez şaşbûnê ez dibêm sûcê min bû heke yekî min re gotibe jî ez ê bêjim aqilê min hebiya Min guhdarî wî nedikir, gerek ez bifikirîma Xwedê aqilî dayê min, Xwedê hîdayetekê dayê min, xelatekê dayê min, gerek ez pê aqilê xwe herim. Dûrî we îsanî bê aqil gazin jê nabin û alê hikûmetê de jî bawer bikin îsanê bê aqil yanî wekî dibê hikûm ser nîne. Ev baweriya me ya mamoste. Em ve peyve em nabêjin û em ser însanekî jî gotineka nelayiq em nabêjin. Belê mamoste. Xweş xizmet qebûl. Xizmet qebûl Şêxê Mîr Delal ser çava sera dûbare dihatî. Niha jî hêviya me em her wiha xêratina hemû mîvan û beşdarvanên ku îro beşdarî Çarpel Medya TV bûne xêratina wan dikin, ser sera ser çava hatine. Hêviya min ji re jî ku Heger pirsê temaşevanan hebe hêdî hêdî wan jî bîne ser ekranê ji bona ku em karibin belkî bersîvê wan pirsê wan jî bidin. Ji kerema xwe re di pêşî de erê. Belê. Orhan Şahîn dibê silav û serkeftin ji we re hûn dikarin di bihişt û dojê de di êzdayetiyê de vekin. Penasiya van peyvan çi ye, çi ye di êzdayet çi ye di êzdayetiyê de? Penasiya van peyvan çi ye di êzdayetiyê de? Osman Şahîn dibêje. Belê. Hêvîdar im ku ilimdarê me û mamoste û guhdar dikin yanî ji bona ku eger dikaribin bersîva van pirsê wan bidin. Belê. Ser wê ser wê wê pirsê mamoste. Kerem ke birê. Eger tu bixwazî dikarî eva ne mijara me ve girêdaye bes azadî yanî wextê tu bixwazî bersiva vî camêrî vê Ez ê kortî bidim. Ez ê kortî bidim. Ez ê kortî bidim. Çavê we sax. Bo kekê Osman jî gelek spas dikim ku ev pirsa ji me kir. Ji ber ku ne mijara me ye ew daxwaz ya şêxê me ye. Eger daxwaz bike kerem ke birê. Xwedanî kermê ji we razî be. Ê me ez bi kortî bidim. Niha kes dibêje êzdî berê bawerî bihiştê û dojê nedikir, berê kerasgewrandinî dikir. Em niha baweriyê xwe kerasgewrandinê jî dikin û em bihiştê jî dikin. Ji ber tim Xwedê em dê Xwedê rehm e. Xwedê tiştê baş tîne pîşê însên û şans dide însên. Ji ber wê yekê însan dewre tê he derbas dibe. Du wa dewra re şeş dewre ne ê heftê îcar ya wê bihişt e ya doj e. Ev mesela me ewil de şans heye kerasgewrandin heye testpêkê de. Eger pirsê din hebin eger silav erê belê. Roda dibê silav nava heft meleka nava heft meleka çi ye? Navê Navê heft meleka. Baş xwestiye pirsa navê heft meleka çi ye? Belê, belê. Ew de o tediye em tim tiştê me î ezmanî heye î batinî em dên batinî û daherî yani î ezmanî û î ser erdê î ser erdê wek micêwrê wan in. Wek micêwrê wan in. Ê ê ser erdê te bihesibînê wekî niha jî me got sirra wana dibê Şemsedîn û Fexredîn, Nasirdîn û Sicadîn. Yanê Şêxadî û Melik Şêsene, Nasirdîn û Sicadîn, Fexredîn û Nasirdîn e. Bene ê erdê heft sirra heft melaîka hatine ser wan e. Bila milet şaş fehm meke dibê melaîk hatine erdê sirra wan gihîştiye wana ye. Ê me em miletê sirrê ne. Sirr û keramet em bawer dikin. Erê ê ê ezmanê jî heft in dîsan. Dibê ya Xwedê bide xatirê çerxan û feleka hewriyana meleka sirra tawusî melek li 14 te bixwe. Ya Xwedê bide xatirê Ezraîl, Cibraîl, Mîkaîl, Dirdaîl, Şemxaîl, Nûray, Îsrafîl hewin her heft melekê kebîr, heft melekê kebîr berî xasan û çendî bedîl li tistana miftan û kilîl sikîn neqaf û qeyser li hizreta melekê celîl heft melaîk Hezreta Tawusî Melek sekîn ne. Tawusî Melek xwe navek ji navê Xwedê ye. Ew jî heft melaîk hezrata wî sikîne. Ev diha jî sebeqe ez xwanim isbat bikim niha jî hûn dixwazin ev diha sebeqe ez isbat bikim wekî heft melaîk û dûre Tawusî Melek tê. Esrem Esrem Kan dibêje Tawusî Melek Azazîl e yan Cebraîl e? Êvar baş. Bara bêtir navê xwe tê ser Cibraîl. Yanî çend sebeqa de tê ser Cibraîl bê lê ez bi merîfetî, bi biratî ez çend oldarê êzdiya hene ez mêdanê giya biratî dixwazim bila yek sebeqê wînin wekî Ezazîl Tawusî Melek e. Ez yek sebeqa sebeqê pîroz ez ne helbesta dixwazim. Sebeqeka tena xwe tine wekî Tawusî Melek Ezazîl e. Ne yek sebeqe heye. Baş saet xweş be. Kerem ke birê Elî dewam bike. Pirsê me ba. Pirsê din hebin? Belê. Ê heger ku em zam xêr hatina mîvana ez dibêjim Bekir belê Bekir keke Elî ez ê belê birê xwe Şêx Sebhî Nebo bikim û gelek razî ne ku ev daxwazên Mêvana jî yên ji derveyî mijarê jî bersiv dan. Siheta wî xweş, mala wî ava, Xwedê ilmê wî zêde bike. Wekî gotî me dixwest tenê mijar li be û em hêvî dikin mijarê de, nava mijarê de pirsê temaşevan û guhdarê me hebin. Şêxê me amade ye li ser vê mijarê hîn bîtir kare belkî bi ilim, zanîn û bi qewl û beyta bibêje. Bice wextê ku hûn ji mijarê derdikevin, mijara me jî Ne wisa mijarekî tevlî hevî em naxwazin hêvî ji we dikin û di nav mijarê de bimînin. Lê dîsa jî spas ji bo pirsê we û nirxê we û gotinê we. Ez barim şêxê min em dawiyê de ev dikarin bibêjin dawî lê ilim û qewl û beyt dawiya wan tune. Yanî weke me gotî tev jî şikir ilim e û tev jî bar e û tev jî Zêde zêde ye û li ba te jî ser singê te jî heye Xwedê ji te razî be û yên seydayê te jî û mamosteyê te jî ku te hîn kirine û ewan jî ew kelbe te de daye em spasiya wan jî dikin bejna xwe li ber wan jî tayînin. Bije şêxêm eger dawiyê de hûn çend gotina jî ser piştgiriya ku berpirsyarên vê medya çarpel medyayê îro em di medya çarpel medyayê de ne Eger tu bixwazî kerem bikî çend gotina jî ser piştgiriya wanêka û pêşkêşkirina vê keda wanêka ji bo xizmeta wanêka tu karibî çend gotina ji bo wan jî bibêjî em ê dilxweş bibin. Bi rastî ez kêfxweş im îro taybet mamoste te û xizmeta te û xizmeta her hevalekî vê kenalê de xizmet dike ê we jî xizmeteke bi rastî ev wekî erşîfek dimîne, ev rasmalek dimîne û xilmeta we jî bi rastî ev win kanibin bi bê ferq û cidayî miletê xwe, heqiyê miletî xwe, xizmetê miletî xwe bikin. Ez serkeftinê we re dixwazim, Xwedê û Şêx min ji we razî be û karî we yî timî pêşketî be. Sipasiyê we dikim rastî û serkeftinê ji we re dixwazim. Em jî dibêjin Xwedê Şêx min ji we razî bin birê Şêx Sebhî Nebo. Wekî te kerem kirî niha gotinê te gotinê te yên mijarê de yan jî ji derveyê mijarê gotinekê te ye ku tu bixwazî hebe kerem ke yanî ne ku em e got em tenê mijarê lê gotineke ku tu bi taybetî bibêjî ser dilê te mabe û tu dixwazî dengê xwe bigihînî temaşevan û guhdarên me Bê ku em pirs bikin kerem ke daxwazekî te hebe ser sera ser çavan. Ez hêviyeka min heye mamoste. Hêviyê min hêviyê min gava her miletê me çi karî dike, çi xizmetê dike, gava ez bibînim hevalekî min î oldar heye, ez neherim şerê wî bikim, ez herim kanibim em testê xwe bidine hevde, em hevte bi hevde Bi dest bi dest em kanibin xizmetê vî dînî bikin, vê olê bikin, vî miletî bikin, em heqiya vê miletî dixuya bikin. Û camêrê wekî we jî nivîskarê me û ragihandin win bi destê xwe bidine hevde ji bo xatirê vî miletî, ji bo heqiya vî miletî, ji bo heqê vî miletî, ji ber miletê me alî dînî ve û alî siyasî ve her tiştekî de bi rastî bindest e. Em hêvî dikin miletê me îtîfaq, em timî dibêjin îtîfaq û tibahî, bi rastî îtîfaq tiştekî mezin e. Gava em mekin îtîfaqê em ê hinda bin û taybet vê Ewropayê em ê hinda bin û îmanê jî bawer bikin heger Efrînê û hege Şengalê û hege her derekê miletî me î penaber e, î bin çadira de ye. Em ji bo xatirê vî miletî em xîlafê xwe şexsî em dûr xin. Gava ez xizmetekê dikim. Xizmeka xizmeteka dînî ye. Ez bawer bikim ez dibînim hevalekî min ez xwe xwedêneke xwe ser kesî re nabînim ema yek ez dibînim dîn dipirse ez dixwazim xwe pê gînimê em tiştî hevde bielmin. Belkî ez tiştî zanibim wene nizanibe belkî ew zanibe ez nizanibim. Hîja her tiştekî wisa ye em kanibin ji bo xatirê rastî eger xwasteka me xwasteka me milet e û ol e gereke ji bo xatirî vê olê û vî miletî em destê xwe bidin hevdi hema îsanê wekî hevdi hevdi bigere. Ev xwasteka temaşevan guhdarên me yên rêzdar em tev dizanin ku ne hesan e yanî weke weke şêxê me gotî weke ilimdarê me zanê me gotî yanî ne hesan e. Meriv çend û çend meriv çande û kultura pê mezin bûyî zû bi zû ji hişê xwe bavêje. Yanî ev jiyaneke dû ve dirêj e. Me jî xwest hinekî piçekî zelalî bînin. Em hêvîdar in ku ev xizmeta me ya bi tevaya ilim ya bi tevaya ilimdar, feqîr, şêx, qewilbêj û bi taybetî jî niha îro mêvanê me rêjdar Şêx Sebhî Nebore Wê bibe ronayiyek, piçek ronayiyek. Têkeve dilên rewşenbîr, nivîskar, berpirsyarên mal, komel, ol, çande, partî, înstîtût û oryantalîstîk, akademî û hemû rêxistinên kurdî û mîr û civata rhaniya êzidiyan û ramanvan, dîroknivîsar, oldar û desthilatdarên cîhanê welatê me jî di gotar û nêrîn û lêkolîn û arkeolojîk û romanên dîrok û bergehên berhemên ragihandinê de yên xwe de vê gotina xebera xerab ya neqenc bi kar neynin Em hêvî ji wan dikin, em daxwazê ji wan dikin di nav axaftin û dezgeh, çapemenî, sazî û ragihandinên xwe de, rêxistin mal û komelê xwe de vê peyvê bi kar neynin ji bo ev ola resen, ev şaristaniya resen bêye parastin û nirxê wê nakê bela nebin. Ez gotinê xwe ev qat karim belkî kekê Elî Kerem ke te jî dixwast çend gotina ser ve zêde bikî kerem ke. Mamoste spas ji bo keda we û ji bona keda şêr ku bi rastî jî kar û xizmeteke ev gelek meriv gava wekî xwe meriv xwe netewek bibîne li gorî nêrîna min yanî meriv di nava vê netewê de wê cuda cuda olê cuda jî hebe yanî ev tiştekî taybet e. Lewra ji bona ku meriv dikaribe wek netewî, wek yek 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 miletek meriv li hev binêre divê meriv rêza rêza hemû ol û hemû bîr û baweriyê ku di nava miletekî de hebin meriv wê rêzgirtin lê binêre. Yanî ku ez bêjim wele ez bixwazim yanî wê wan mileta bi peyvekê ji nava xwe wî wê olê ji xwe dûr bikim yanî ji bona karanîna xêrnexwazî û ya peyva neqenc yanî bi rastî jî ev tiştekî şaş e. Wê çaxê meriv dibe bêtifaqiyê meriv di nava miletê, meriv di nava netewî de dike yanî. Heger em bêjin em netewek in divê ev ev peyv bi rastî jî yanî meriv hinekî rêza hev bigire û meriv dizanibe belê olek heye ku vê peyvê li ba xwe neqenc dibîne û ji ne li goriya ola wî ye divê meriv dikaribe rêza wê olê bigire. Lewre jî hêviya me jî ku hemû miletê me dikaribin ji hev re rêzdar bin. Û ya her wiha jî pirsa min jî yanî gotina min jî ji bona şêx şêxê hêja ku îro bûye mêvanê me gelo divê em çi bikin di pêşeroja xwe de da ku em dikaribin hê bêtirîn ji bona ciwanên xwe ji bona kesên ku li vir têgihîştine li Ewropa têgihîştine gelo em bêtirîn wan nêzîkî ola wan bikin bêtirîn wan nêzîkî ve ola resen yanî ya ku ez ê bêjim ya bi hezarên salan e û hewqas kûraniya di nava beyt û diayê wê de hene. Meriv çawa dikare bêtirîn ciwanên xwe û kesê dora xwe jî bigîne xwe yanî nêzîkî xwe bike da ku bibînin ku çiqas ew paqijî di nava wan qewl û dia û dirozê me de hene. Belê mamoste tiştê me re girîng tiştê me re gerek jî bi rastî niha we kerem kir got hê ne we peyve tena xwe bi rastî yanê me re naxwaze wekî vê xîlafê. Têke nav miletî xwe lê ev heqîqet e mamoste xelkî zane. Yanê hema heta roja hîro kes nîhey heta xwarina me jî naxe û vexwarina me jî venaxe û ev jî em dibînin ser îro sosyal medya em dibînin ev fîdyoa derdikevin û milen kesin derdikeve û şerê êzdiya dikin û tiştê nebiyê ser êzdiya dibêjin. Ez dibêjim gereke miletê Kurd vê yekê qebûl meke gava êzdiya wekî miletê xwe dibîne gereke vê yekê qebûl meke. Û ser pirsa te mamoste tiştê me re gerek taybet Ewropa û heke derve jî em pê werin naskirin, em pê kulturê xwe û pê folklorê xwe em test jê bermedin, hunerê xwe her tiştekî em test em wekî dibin roja wan a taybet çêkin, em eyd û erefatê xwe yanî em timî em bîr yanî zarokê xwe re û miletê xwe re em hevdi xwedî derkevin. Gava vê Ewropayê em eydekê bikin û zarokê me û aîlê me hevdi bibînin, famîlê me hevdi bibînin, ew kêfxweş dibin. Roj hîva wê eydê diskin salê tê dîsa ew cil û bergê xwe xwe kin û hevdi bibînin, mamostek be bide biaxive, hunermendek be, kesek be, hîcar em pê vî tiştî têne naskirin, pê kulturê xwe em têne naskirin. Gav em kanibin kulturê xwe û zimanê xwe biparêzin, em ê xwe jî biparêzin. Gav em nikanibin, em nikarin tiştî bikin, bawer bikin. Baş e Şexêb spas ji bo van peyvên te. Birê Elî misade bikî ev kekê me Osman Şahîn mijar fam nekiriye. Nexwaze em pê bine famkirin jî belkî an jî dibêje qey kesekî nê êzidî nizanîbû mijara we çi ye yanî mixabin gelek kesê ku êzidiyan nas dikin nizanin mijara we çi bû her çiqas em vê peyvê nabêjin jî ji bona ku temaşevan bizanibin mijar çi ye diviyabû hîn bêtir zelal bibûya. Me got yanî bê ku destûra şêxên be ew jî bi destûra şêxên be me got kekê Osman yanî mijar zelal e we li ser navê wê nake ev peyva ku êzdî bi lêv nakin sedemê wê çi ye yanî bi ilim me da xwanê kirin bi gotin me dane xwanê kirin bi delîla me da xwanê kirin vêca heger camêrê weke we hîna jî ne razî ne Kerem kin ji me re binivîsînin, daxwazê xwe binivîsînin, e-maila me vekiriye, Facebooka me vekiriye, bê ku em hev û dinê piçûk kirin weke Şêxê min gotî, kerem kirî, yanî em riya ber hevketinê vekin û em deriyê hev û dinê bixin û em bibêjin ez nizanim. Ez mesele sala ve dibêjim bi destûra şêxê min, bi destûra elimdarê me, ez sala ve dibêjim, lêkolîn dikim, dinivîsînim, ez ew dikim, lê ne hedê min e ku ez bêjim ez elimdarek im yanî. Ne hedê min e ez ji elim ji te re bibêjim, ez bêjim ez îro dewsa Şêx Sebhî de ez ji te re vê şîrovê bikim ku te fam nekiribe. Birayê delal, eger em ji elimê xwe fam nekin, Mijar gelek giran e. Mijar ne hêsan e. Ji bo ku mijarê ji me re hatine gotin, serê me tevlî hev kirine, ji bona wênakê dibê ê elimdar mijarê safî bikin. Ê zane elimdarê safî bikin. Ê ku Xwedê sir û keremet daye babçakê me ji wanê ka bên. Em hewl didin van mijarê ne safî, ne rast ji temaşevan û guhdarê weke we re bîne ser ekranê û em xizmeta we bikin û em hêvî dikin me êdî zelal kir ku mijara me mijara negotina peyva neqenc e ya ku êzdî nabêjin ya ku êzdî naxwazin êzdî dostê wan ê ka hevalê wan xwedê giravî bervê wan ê ku çi dibin bila bibin ew bi xwe jî yanî bibûre hinek êzdiyê ku bi xwe jî vê peyvê dibêjin ew nêrîna wan e ser sera ser çava lê em gereke ser reseniya koka xwe bimînin û ser ilimê ku xwedê camêrê xwedê ji razî weke şêxê me îro pêşkêş kir em ser wê kokê bimînin. Ez dibêjim eger wekî nê pirs nemabin hêvîdarim me karibû pirsa kekê Osman Şahîn jî bibersivînin eger têrê jî nekiribe bira li me bibore. Zanîna min bi xwe ev qas bû. Vêca ez ê hêvî ji Xwedê û Tawisî Mele dikim, hemû xas û babçakê Êzîdxanê dikim. Ew bi vê zanîn û xebata te şêxê min ya ku me îro pêşkêş kirî yê ji bo nasîn û pêşxistin û parastina êzdiyatiyê re bibine alîkar ji ilimê te re, ji saxiya te re û xilmeta we re. Em jî dixwazim niha. Dawî li bernama me bê em dixwazin xatirê xwe ji te bixwazin. Eger tu jî bixwazî kerem kî xatirê xwe ji temaşevan re bixwazî gotineke dîsa tu ser gotinê min gotî bibûre eger min zimandirêjî kiribe ez lêborînê dixwazim kerem ke gotina xwe dawî bidim. Dûrî te mamoste camêrê. Xwasteka min a dawiyê ez dîsa destxweşiyê we dikim û serkeftinê karê we dixwazim û win car bi car bibine dengê miletê xwe û hevî kesî me guhdar dike niha û dûre kes me guhdar bike. Ez hêvî dikim wekî em êzdî gava we tiştin şaş fehm kiribe Telefonî oldarê xwe kin, telefonî qewlbêjê xwe kin, bêjin merîfetî bê kerem ke me re vê pirsê bêjin. Çêtirî win derin layfa çêdikin, win jî yanê ê zêde yanê tiştên şaş ê xelkê, çîrokê xelkê, çîrokê xelkê bila ê xelkê bin, efsanê xelkê bila ê wan bin, rêz û îhtiramê xelkê re bigirin, bila ew jî rêzê we re bigirin. Oldarê xwe pirs bikin, ne ne tiştekî kêmasî ye, win kêmasî nabin. Hinek her yek karê xwe de î jîr e, her yek karê xwe de î pêşketiye. Însanê oldar gava nizanî hûn karî yekî din pirs bikin û tiştê şaş ez hêvî dikim win rast bikin. Tiştê ne ê me ne ê me ye. Yanê belkî baş be jî lê ne ê me ye. Ev tiştê ne ê min e. Her yek jî bîr û bawerî xwe heye. Tiştê girîng em hevdi qebûl bikin û em xizmetê miletî xwe bikin. Dîsa serkeftin ji we re û gelekî razî me mamoste û serkeftin ji karê we de û emrê dirêj ji we re dixwazim. Ser sera ser çawa te em dilşad û bextewar bûn bi rastî jî te bernama me rengîn kir te bernama me zengîn kir yanî bi axaftina xwe zanyarî ya ilimdarî Her wiha em kêfxweş û dilşad û bextewar bûn ji bo dîtina te û her wiha jî em dubare xêrhatina hemû mêvanan dikin ê ku îro beşdar bûne bernama me Çarper Medya TV û me guhdar kirine. Hêvîdar im ku we wextekî bi dilê xwe derbas kiribe. Ez bawer dikim em hêdî hêdî made dawiya bernama xwe em dubare xêrhatina mêvanê xwe dikin û bi hatina te jî Şêxê min gelê dilxweş û Dilşad bûn. Bi hêviya bernameke pêşerojê de bernameke hê din yeke rengîntir, yeke xweştir û yeke rengîntir em bi hev re derbas bikin bernameke din bimînin di xêr û xweşiyê de û şeva we xweş. Wîn nav xêr û xweşiyê de ser çavan oxir be ji we re.